بەختێ سپی بەختێ me spî bûye spêde ku tu hatî cana pê tu latî wek roj vedijênî dilê seyda ku te patî pertav û şewatî çavên me li rê te qerimîn qilzemê jînê pêngavê evînê daxwaz me di jînê tu yî wek qend û nebatî ey duh û heyatî pir kûrî bi nûrî wekî pertew tu dixanî ez laş û tu canî ez girtiyê zîndan û tu wek birc û kelatî daxwaz û felatî keyxusrûyê rinda seyda wek serxweş û şeyda cotek tu ji sêvên ber û bostanê xelatî bidîyê bi xelatî